دبناوی شرمزارکردنا ڕێکەوتنا سایکس بیکۆیا ڕەش هێزن جواکا سڤیلیەن کوردستانی لە باژارێ هەولێرێ سەمینارێک لەدارخستن. ئەvê اتفاقیە gelek sedemên xerab li serê milletê me anîn. Ji bo vê jî em dixwazin em dengê xwe bigînin xelkê gişî, bigînin dewletê navnetewî, bigînin milletê xwe 100 sal ser derbas bû, yanî 100 saliya wê ev hevpeyman diherifê. Wextêk diherifê ji mafê milletê Kurdê gê bibe xwedî netew, bibe xwedî dewlet. Di semînarê de hate gotin ku berjewendiyên navdewletî hatine guhertin û niha Kurd bûne xwedî peygehek ji ber vê yekê dostê wan pir bûne û îdî hesabekî nû ji wan re tê kirin. Sa serê dostên me şêst û sê dewletin. Sa Rêbazê Barzanî, bi sa dostaniya me li gel İsraîl û Amerîka û NATO û dewletên hevalbend û hê jî bêtir bi sa serê şahenşahên Ereb. Em dikarin bigên serxwebûnê û ez xwazim li vir bêjim çarenûsa Tirkiye, Sûriye û Iraq û Îran ketî destê Kurd. Ev semînar jî girêdaya çalakiya ku ê çardehê mehê de li bajarê Kolnê bêsazkirin dibin navê ji bo rojeke serbixwe û şermezarkirina rêkeftinê. چالاکی وی مستمر بن و بردوام بن و آنا كأم متعاطفهم و پشگیری به حوالي خل الكولن دكن مشا كولن اوجي دوی مناسبه دیا و هین دروجن پیش ده و تشتن دی چه ببن و مش لوی دلیل هولیری چه ببن. Di sala 1916 de her du welatên Brîtanya û Fransa sê parçeyên Kurdistanê dabeş kirin. Îsal jî 100 sal bi ser wê rêkeftinê re derbas dibe. Li gorî yasayên peywendiyên navdewletî, rêkeftinên navdewletî piştî 100 salan ew rêkeftin tê de hilweşandin. Hemû alî li ser wê yekê yeknerînin ku rêkeftina Saykis Bîko berî 100 saliya xwe hilweşaya û dever careke dî wê dabeşkirin. Lêya giring li cem Kurda ew e wê cihê wa di vê dabeşkirina nû de çawa bê. Rengên şer û Rûda û Hewlêr.